Darek nû ava dike diçîne, teselsula akademîkê ava dike yanî. Min berê xwe dayî min got ez ku wî karî bikim. Mûsîqa ji bo min gelekî girîng e. Weke lehnekê bi ber mirov re diçe. Mirov gelekî hij vê hunerê dike. Ji ber ku muzîk gelekî gelek tiştê wê hene û gelek qewaidê wê hene. Ok Destê bay bay. Min hebû, erbana xwişka me hebû. Hemû me pêş paş xwe hişt û em reviyan. Me hemû xistibû çantê xwe. Lê piştî ku derê her carê telefon ji diya me re lê diket û digot em bê seyare ne werin me bibin. Li çiyayê Zagirosê, li çiyayê Nemrûdê, li çiyayê Sîpanê bilind e. Li çiyayê Mamostê orkestra dikin ku kedek dan heya şagirtê xwe giyan astekê ku hêza wan hebe derkevin ser vizyonê pêşa milet jî biaxivin. Spasiya herî giring ji bo Dilcan Oso ku kedek danî ji heya ev film jî dawî kir. Niha em jî wî dawet dikin em wî xelat bikin. Bera kerem bikin. Ez timî bi grûpa bavê te ya re bûm wexta ku film disewirandin. Ez bi bavê xwe re bûm wexta çû teswîrê. Niza çima timî min bi xwe re dibirî yanî ew jî ez jî nizanim çima. Belkî wî jî zanîbû ku îro rojekê ji roja em ê pêşa wê jî bisekinin. Em ê filmê xwe jî ji we bierdînin. Em ê karibin tiştekî bikin ji bo çanda kurdî, hunera kurdî. Hêvîdar im wek ku di film de daxuyanîkirin em piştgirtiya van însanan bikin, van behreyê, van hunermendê ê ku di rojava de hene, ev kesê ciwan ku nih ava, nih mezin dibin yanî. Hêvîdar im hûn yanî piştgirtiyê ji wan bikin. Ez dixwazim vê xelatê di serî de diyarî bavê xwe bikim, bavê xwe nîşe.